Rêyeka dirêj me birî heta negeheşîne destpêkê jî. Ka Kawa tu bi xêr hatî. Spas, her Bi rêz sax bî. Kawa Zihêr berê rewşenbîrî û hunerî ya Akirê li gel me ye. Hîn li enê berpirsin bi amadekariyan ve. Belê, bêguman dest xweş bo bernameyê ew bernameyên ku amade kirî bi xêr hatin ser çawa. Spas. Kak Kawa, ka tu çi bêjî em nûke em li kî şirekê ne em çîne kî ve? Belê, ev e êkem cih e ku Newroza Akrê lêre bû ev Newroza ev a niha li sosyal medyayê û çavê cîhanê bi giştî dihête dîtin. Xetîr 21 xetîr li destpêka dirustbûna Newroza Akrê wek kerneval lêre dest pê kirî nebû kelha Akrê. Û li vêrê bi ser dikevin nûke bes ji 21 a bûyne çend nûke? Nûke gel li 21 a li hemî cihên lokeşinên hatîne destnîşankirin bo Newrozê bûyne 1000 xetîr. Hizar xetîr in. Ew 1000 xetîr e 1000 genc radikin? Belê. Bilind dikin? 1000 genc. Gencên Akrê ne hemî? Ne. Gencên Akrê grûp grûp in. Bes hindek mêvan hene yê taybet li her çar parçeyê Kurdistanê û li welatê biyanî jî mêvanê taybet hene tenê tên bi wê rojê bo xetîrê bilind bikin. Aha yanî hene xwe bexşit hên xwe hazir dikin û hez dikin beşdariyê bikin? Belê tîmekê Qutabiyet Elmanî berî bi du rojayê geştiye Akrê bo wê êkê ku li beşdar bin li helkirina bilindkirina xetîrên Agirî bo kelha Akrê û cihên dî. Elman in? Belê a Elman. Ne Kurd in? Ne ne Kurd nîne. Baş e. Evan grûpa û evan xetîra amadekariyên gelekê zêde pê divên. Ev sala dê wisa hên ne dê bi ser kevin û dê wisa çin? Ev sala êre cihek e lêre nêzîk û 200 250 xetîr hatine amadekirin bo kelha Akrê. Ev vê kelhê dê derbas bin. Evî gireyî dibêjinê girê topa li wêrê jî nêzîk û 200 300 xetîra hatine amadekirin. Ew jî grûpeke pê re dibîtin. Li girê Şêx Mavê ew jî ku li destpêka berî xetîr dirust bibin agirê Newrozê li dîf hindek jêdera li wêrê li destpêkê dirust bûye. Lê ne xetîr wekû agir wekû hevrikî beramber ew desthilatê dijî Kurd lêre li hemî salê li wêrê û li wêrê birîndarî jî hebûyne ku Ezîz êk li wan e gulek pêkeftiye Ezîzekî hey gelek televîzyonê de gelek amaje bi wî hatiye kirin. Ew li ser kursîkê li wêrê. Li tîşê xirga bi heman awa agir dê lê hête herkirin û kela kevn û razê mîrî. Baş e. Evan hemî ciha agir in. Hemî ciha agir in. Em ev sale ji bilî agirî pêşbîniya çi bikin dê çi li Akirê bênî? Belê ev sale me li destpêkê min divêtin amajê bi wê yekê bidem ku Rêveberiya Rewşenbîrî serpereşta giştî ye li Kernevala Newrozê bi sponseriya kompaniya MRF ku emî berhevî hatîne kirin. Bêguman ev sala de ev gereka çusteya û parçek ji gereka Gureva ku bi dîzayn û kwalîtiyeka ronahiya serdem hatiye amadekirin berî du roja me testa wê kir ku nêzîkî sed mala gorankariyê dîzaynê ronahiyê de hatîne kirin. Li vî cihî heta çîne serî heta digehîte serî û li rexê dî ji ve çirîskên agirî hatine amadekirin ku ew çirîskên agirî pitir ji 200 250 çirîskan e ew hemî vêk re dê helbin û dîkêleka destkirt hatiye dirustkirin ew dîkêl li girê topa û kelê û kela kevnê û hemî van parça ev dîkêle dê hête bilindkirin berî agir helbibîtin. Em behsê yariyet agirîn jî bikin. Yariyet agirîn ev sala çi kiriye? Par cantirîn dîmen çêbû. Belê, ev sala de berî sê meha me nosrawê fermî rêka derwazê İbrahim Xelîl ev yariyên agirî hemî wek me amaje kirî kompanya MRF înayne li Hewlêra paytext li mexzenekê de kar tê de hatiye kirin û hemî bi dawî hatîne sobahî Yan evro yan sibahî dê hemî gehne Akrê li serê girî dihêne danan. Ev yariyên agirî ev sala cuda ji salên derbasbûyî ku hem kwalîtiya muzîk hatiye gorîn û yariyên agirî şêm bêjim du qatî salê derbasbûyî sala derbasbûyî zêde bûyne û dê bi kwalîtiyeka geleka serdemiyane hêne bikarînan. Hewa demê wê destnîşan kiriye mesela bêjin ji saet hinde heta hinde dê yariyên agirî bin. Belê hemî li destpêka programê Kernevala Newrozê hemî hatîne amadekirin. Ev şeve dê sosyal medyayê de hemî hêne belavkirin. Demjimêr li destpêka kernevalê ta ku kotayê bi kotayî demjimêr heft kotayî têtin hemî tişt. Baş. Aheng heye? Min divêt amaje bi wê yekê bikem, aheng mebest gelek xelkî ser wê yekê hatiye axiftin ku li Akrê hîç aheng nahêne kirin. Mebesta me ji ahengê ev parça serêgirî, gorapana serêgirî cihekê bertesk e ku xelkek pitir biçîte wêrê. Me diviya wekû lijna serperişt gel deverdariya Akrê ku serperiştiya giştî ya karnavalê diketin, me çend kombûn kirin geştîne wî wê qenaetê ku Akrê em divêtin em geştiyara berbelav keyn ku hemî xelkek mifay jê bibînîtin, hemî dikandarek em nabîtin hemî geştiyara bînîn tu wê parça henê de kom bikeyn bo wê êkê ku girên dîke cihên dîke vala bimînin. Mezintirîn bilingo me danayîne li serê girê dihêne danan ku ev denge dê li hemî Akrê hête belav kirin. Belê. Baş e dê qerebalixiyeka zêde çêbîte. Belê bêguman. Ez ê behsê sûda vê qerebalixiyê kem lê hewa hazirî kirine bo Xwedê neket bo hindek bûyerên nexwasî eger hat û meselen tîmên tenduristî ne, asayîş e, hêzên ewlekariyê ne, hewa haziriyê tu jî bêguman kirîne. Belê, li her cihekê bîte qelebalix li hemî cihêt me amaje pê kirî hatîne destnîşankirin. Rêveberiya Saxlemî ya Akrê û Bergirî Şaristanî û digel asayîşê û digel polîsî hemî tîm hatîne danan. Ev tîme li Bergiriya Şaristanî du tîm hatîne, tîma înqazê jî ev sala hatiye. Yekem car e tenê li Hewlêra paytext heye ev tîme, tîma înqazê ev sala li Bergiriya Şaristanî ew tîmî ji bo me amade kiriye. Tîmê wê tîmê karê wê çi yanî? Karê wê eger hat û kesek cihekî de ber bibîtin, divêtin demildest bigehîtê û raket û kesê di bisporin di vî bareyî de her cihekî hebî dê peywendî pê hête kirin ku bigehînte cihê mebest. Baş e. Kakawa, Newroz heko tête gotin Akrê û Amed têne ber çavê mirovî. 23 Akrê ye û 21 sê Amed e. Akrê bi tenê di vî wextî de çav têne ser ez zam hewa gileyiyeke wisa heye xelkê Akrê. Destpêkê projeyê hewa çi lê hat? Hewa diviya Akrê bikene paytextê Newrozê yan jî sembola Newrozê? Belê bêguman me hemî hewlê wê êkê dayne li salên derbasbûyî ji digel deverdariya Akrê, digel parêzgekarê Duhokê, digel Nivîsîngeha Parlemanê Akrê ku Akrê bi awayekê fermî bibîte paytextê Newrozê. Mebesta me tenê nav nîye ku Akrê bibîte paytextê Newrozê. Mebesta me ew e ku Hikûmeta Herêma Kurdistanê budcekî bo vê paytextî destnîşan biketin. Niha eger kompanya MRF neba li van salên derbasbûyî Newroz nedigeşte vî astî. Lê dê danên kompanya MRF nema yan jî li xwe li ber re nekir yan kesekê dîke hat. Divêtin Budcek bo vî bajêrî bo vê Newrozê bihête dan. Newroz nabîtin çav çavê me wekû hikûmet li kompanyekê bît yan layenekî bît yan kesekî bît divêt hikûmet bihête ser xetê. Bi rastî tenê li Newrozê çavê zoma hemî hikûmetê û desthilatê li ser Newroza Akrê heye û li ser Akrê heye. Piştî Newrozê hemî rexekî Akrê hatiye piştguhê xistin. Akrê Li êkem qeza ye ku li Parlemanê Kurdistanê biryara parêzgehbûnê li ser hatiye dan lê ya hatiye paşguhêxistin. Heta niha xelkê Akrê bi îdara serbixwe jî ye razî ye lê ew jî ya hatiye paşguhêxistin. Akrê ta niha zankoyek tê de niye tenê kolêja tê de heye. Hemî hewlên wê êkê dayne layenên hizbî û layenên hikûmî jî hewla wê êkê dayne ku çareseriya van pirsgirêka bête kirin lê heta niha Projê ava Akrê jî nehatiye çareserkirin. Akrê ya tijî ye ji gile û gazinda, divêtin bi zîtirîn dem Hikûmeta Herêma Kurdistanê bihête ser xet û van babetê tenê çareser ket. Newroz baştirîn weberhênan e bo Akrê. Bi rastî jî xelkê wê sûdê jê dibînin? Bi rastî xelk sûdê lê dibînîtin, bes ew sûdîş yanî ne di astekê pêtivî de, bi tenê êk roj e yan danekî li berî wê rojê, 19 heyvê piştî nîvro dest pê diketin. Li bîstê heta mexreb bi kotayî dihêtin. Akirê divêtin Wezareta Şarewanî û Geşt û Guzar divêtin niha xemeka pitir li vî bajêrî xas ba nemaze ku niha Akirê Kernevala Newrozê bi awayekî gelekî berfireh tête kirin. Êk motêl Akirê, du motêl in. Êk ya bûye cihê qutabiya ya hatiye dan daneve bi kirê hatiye dan û êka diya ew ji berî 20 roja çend xurfekin yê hatine pirkirin. Yanî yekê biyanî yan jî yekê dervê bajêrê bihêtin neşêt li vêrê binivîtin. Di Newrozê de xelkê Akrê malê xwe kirîne findeq bo, kirîne motel bo xelkê biyanî û cihê şanazî ye. Lê ev e divêtin bihête çareserkirin. Divêtin motelên mezin, divêtin parkêt mezin. Heta niha geştyar neşêtin di rojekê de dihête Akrê bi mexreb derdikevîtin. Ne moleka mezin di vî bajêrê de heye, ne parkeka mezin tê de heye. Ne hotêlek û motêleka kwalîtiyeka berz tê re de heye ku xelkek bibînîtin. Gelek spas biha kak Kawa. Serkeftî min di amadekariyan de bêguman em dê 23 jî li gel hewa bîn. Her sal. Gelek spas. Ser çava.